Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro wê li ser Kurd û pêkhateyên Sûriyê di cenga destûrî de. Ji dema hilweşandina desthilata Beşar el Esed ji wê demê de têguh û zarawa Cumhuriyeta Sûriya Erebî di nav cadeya Sûrî de û gelê Sûrî û bi taybet jî gelê Kurd tê gengeşekirin. Ta kîjan radeyê ev têgeha hinekî ji alî destûrî û hem ji aliyê mafnasî ve cihê xwe digire. Gelo çi neyekisanî di navbera wê têgehê û destûra ku pêkhateyên Sûrî hemû yan hêmbêz bike heye. Di çarçoveya vê mijarê de em ê mevana xwe re gengeşe bikin ji xwe gelek tewar ew alûgirên vê mijarê hene. Em ê mevana xwe re mamosta û parêzer Ciwan Mihemed gengeşe bikin ji xwe mamosta Ciwan em gelekî spasiyaz dikin beşdariya te di vê xeleka taybet de û li ser vê mijara herî giring. Zor spas derê dem baş. Dem baş. Mamoste Ciwan weke niha ji xwe me dest pê kê de got. Yani ev têgeha Cumhuriya Erebiya Sûriye. Belkî cara yekem ku hatiye danîn piştî hilweşandina piştî hatina Partiya Beas ev têgeh tenê di destûra Sûrî de hatiye septandin. Lê berî hingê dihat gotin ku Cumhuriya Sûriye. Cumhuriya El Erebiya Sûriye ta kîja radeyê yani bibêjin ew ji aliyê destûrî ve û em ji aliyê mafnasî ve. Ta kîja radeyê ev têgeh rast e yan jî cihê xwe nagire? Spas ji te re û ji pirsa te re. Rastî ji ber ku ev pirsgirêk ne nûjen e. Belê. Ev pirsgirêka welatek îxtîzal bibe, di yek pêkhatiye tenê ve, pirsgirêkek zaden ji piştî înqîlaba 63 ya ku Baas hat ser hukum, Carna jî di milê siyasî de dihat muberrirkirin ji ber ku bi zaten yanî welatên ku rizgar bûn piştê şerê cîhanê ê duwemîn yanî emrê van welata hemî 40-50 sal tune. Yanî berê wêna Osmanî bûn yanî emrê van welata hemî 40-50 sal tune piştî Osmanî derketin istamar hat vê dekê Ferensî hatin Brîtanî hatin heya 46 ev dewletê Got di vê mentiqê de rizgariya xwe stendin. Yanî emrê van welata hemî 40-50 sal tune. Belkî hemî em karin bêjin hemî berhemê peymana Sîfer û Lozanê û yanî yanî qewmiya erebî bi sata el-Hesrî hemî 90 salê wê tune yanî ev qewmiya erebî a ku bêhtir wek şofînîstî îca êdî hat ne wek kulturek ne wek seqafak ne wek yanî wazekî dînî û seqafî heyî navbera wê û pêkhatiyê di hundirê van herêma de bêtirê xwe carna dihat naskirin ku mirov milê tarîxî di meseleyê binere carna jê belk ritfeelek hebû xaseten piştî Hizam el Arabî piştî ku Cemal Abdulnasir hat û ew Hizam el Arabî derdorî welatên Ereba gomî dorpêçanekê çêbikin ji ber ku perçe perçe jê dibûn. Yani ev dîroka sînorên van welata gelekî hatiye guhertin. Yani ez zanim wek dîrasakê jinek Kurd heye li Almanya çêkirî magistêr qanûna xwe doktora xwe a qanûn duwelî ser sendî zêdî 30 carî sînorê Sûrî hatiye guhertin. Navbera me û Tirkî de, navbera me û Iraqê de. Yani ev sînorê ku niha em nas dikin û hatiye îxtîzalkirin bi yek pêk hatiye tune hemî emrê wê na 40-50 sal tune yani. Ji bo wilo jî Til dîrokê vegerê yanî kesê ku di hundirê van herêma ku jiyana ku jiyan dikirin yanî bi sedê salan e bi hezarê salan e. Yanî tim tim dema ku heta di rêveberiya xwe ser dijî dema me heyfeymanî me çêkir me em û pêkhatiyê Siryan em û pêkhatiyên Ereb me got bera em civata xwe giran nekin bi mesailê dîrokî herêk ji me bikişîne bi aliyê xwe de. Bera tim nerînek însanî di meselê de hebe. Bera nerînek hedarî di meselê de hebe, em heyfeymaniyek civakî çêbikin, mafê mirova, însaniyetî dora xwe bilîzin meselê de. Weke pêngavê danîna pêngavê pêkvejiyanê, weke bêjî teayuş bi hev re. Temamen yanî ji ber ku bi rastî em hemî jî di qonaxa gelekî zehmet derbas bûn. Heger wek em Kurd, heg wek Siryan yanî sîtemkarî, zilm. dîtine, heger wek pêkhatiyên Ereb xwe jî zilim dîtine. Her yek red fe'lek me heye, hewacisê me derbarê hevdû de hene. Yanî em jî zanin yanî mesela propaganda ku çêbûyî û dixwazin nîşan bidin a Tirkî xasin va 10-15 salê dawî de Kurd dixwazin dûrî yanî perçe bikin Sûrî, Kurd dixwazin wilo bikin. Yanî em vê meselê zanin yanî çawa ku propaganda ji vê mesela hanêr tê nîşankirin. Lê dema ku herî dawî ku piştî 15 sala ev qa milet rabû ser xwe ji bo azadiyê, ji bo rûmetê, ji bo mafê mirova, ji bo kerameta insan, ji bo qiyemê insaniyetê, ji bo va mesela insan rabû ser xwe şoreşekê rabû. Yani tim em dibêjin şoreşa ku li Sûrî rabû ne ji bo tenê kesayeta bixêrînê û ema fikir ew fikir bimîne û tu nefsa eşxasa tu ji min eşxasê neh dibîne ema sîstem û û aqlî û hişmendî nefsa wê bimîne. Ev meselek pirsgirêkek pir zehmet e yanî bi rastî. Ji bo wilo jî dibêjin. Belkî ji rêbazekê herî rêbaz kedî lê weke te gotî ew hişmendiya hanêkî yek alî bi yek reng bi yek. Esasen yanî di gorî şoreş di gorî mefhûmê Marksî de guhertinek cezrî ye di mefahimê siyasî de û iqtisadî de û îctîmaî de. Heger tu şoreşekê çêkî û tu nikare va mefahîma tu biguhere bi rastî tu wata wê şoreşê namîne ew şoreş jî cihê xwe nagire yanî. Û mixabin jî bi rastî tiştê herî dawî got çêbû piştî ragihandina destûra ku li Sûrî ragihandin yanî bi rastî pir red feal çêbû yanî ji pêkhatiye di hundirê Ji destpêka ji destpêka destpêka daniş wek bêjî nîşankirina lijneya destûrî ew komîteya destûrî piştre ragihandina destûrî Tamamen yani gava mesela parlaman jî endamê yani wextî gava me endamê wê komîteyê em dibînin yani Abdulhamîd Awad Abdulhamîd Awad insanekî em nas dikin dîroka wî ji ber ku li Qamişlê mayî li Hesekê mayî em dîroka wî nas dikin çilo û çawa yî şofînîsta wî em nas dikin çawa yî yani dema ser ragihandinê derdikeve dibêje ez nikarim ji xetê esasî ez derkevim û ez destûrekî cuda cuda çêkim ev destûrek demikî ye û destûrê Sûrî hemî pêk hatiye, hemî navê destûrê no cumhurî bi erebî hatî naskirin û ez gorî wê xetê ez çûme. Ev tiştekî ne rast dibêje. Bahaneke dî jî heye dibê sêr bê weke dibêjî ê bêhtir pêkhateyê di hundiriyê welatê Sûrî de ereb in ve wê tiştekî normal bê tebîî bê ku cumhuriya erebî. Delala tarîxî wextê tu li dîrokê vedigere ne rast e. Yani wextê tu li destûrê Meselen di destûrê 1930 de dibêje sûret Sûrî cumhurîk niyabî ila axirî. Ewel destûrê Sûrî çêbû destûrekî melekî çêbû yani. Destûrê pêncî wilo. Yani ema ew dibêje wala ez gorî siyaqê tarîxî çû be cara jê hinek dibêjin dibê destpêka avakirina weke dibêje şahnaşahiya Sûrî memleka Sûrî Melek Fêsal. Rast. Xwe wexta mirov vedigirê tarîxê dîrokê xarita Rojhilatê Furatê hemû nakeve ber. Tamamen. Weke te gotiye na ew ku dîrase çêkirî ji xwe dixwazin bêjin di wê di wê hingê de mana Rojhilatê Furatê esasen ne di hundiriyê Sûriyê de bû. Tamamen. Ji ber ku tim tu vegere yanî li li dîrokê tu vegere û guftûgoyê ku çêbûne navbera Silta Şamiyê de yanî Welatekî Elewiya bi xwe hebû, ser bi xwe hebû. Welatekî Durziya ser bi xwe hebû. Hatine hijmara endamê hijmara endamê parlamentê Sûrî 63 kes bûn. Dema ku dewla Elewî û dewla Durzî tevlî wê nakirine kirine 120 û û hinek yanî. Fe tim wextê gava nîqaşat çêdibûn milê Rojavayê Furatê nediket hesabatê ino wela ev jî tevlî wê nabibin yanî. Û zaten îtîfaqiya Lozanê û a Sîver wana yanî eşkere bû mafê Kurda û çawa hat îtîfaqiya Lozanê têk çû û meselê mijarek din yanî. Ema em tecrîba xwe bêjin. Em dibêjin wextê dema rêveberiya xwe ser de heyfêmanîk çêbû me nego wala tivê wala yanî rengek tenê be kurd tenê bin yanî. Yani alî alî dîrokî wek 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 nana tecrîba rêveberiya xwe ser serboriya rêveberiya xwe ser Aliyê dîrokî hiştin ji wan netewa re. Em dibêjin Siryanî dibêjin ev welatê me ye û em li vir in. Kurd wisa dibêjin, Ereb wilo dibêjin. Ev alî hiştin ji war alîkî wek manewî ji war e. Lê a resmî wek fermî weke te gotî. Mafê pêkhatiya bi cîk anîne, gotine ev welatê him welatiyê ku li vê herêmê jiyan dikin, him Kurd in, him Ereb in, him Siryan in, him Tirkman in, him Çeçan in. Yani ti pirsgirêk tune. Yani herek Nasnama wî, hewiya wî, întîmaa wî di vî mesela hanê de ti pirsgirêk tune. Yani tim em neyên. Nefsa ku tiştê ku rejîma Beas kirî ji me re danî xuyanî kirî ino qomî dijî newloyê. Yanî mafê qomiyata ne dijî mafê. Musawat wextê em dibêjin ne bes tenê musawatê hiqûqê însan û însan tenê. Musawat derbarê hiqûqê qomiyata û qomiyata dijî heye. Çênabe qomîk yanî biborîn dema meselen di hemîn wesaiqê heta di wesaiqê opozisyona Sûrî dijî ev mijar bû cê nîqaşê yanî. Û hin tevgerên Kurdî jî nîşan dan, gotin û di berî şoreşa Sûrî jî got em bêjin yanî di van 50 salê dawî de tevgera Kurdî nîşan kir. Ji war gotin heger win û ev tecribe li herêma Kurdistanê jî çêbû. Heger win Ummul Arabiyê hûn dixwazin hûn ji dervê sînorê Kurdî ji dervê sînorê Sûrî em derkevin em jî Ummul Kurdiyê em dixwazin em ji dervê sînorê Sûriyê me derkevin. Bi çawa çawa Erebî projeya xwe yê hûn projeya xwe hûn dibên em el-wetan el-Erebî hûn Sûrî wana hûn tefadilên û hûn vay meselê wilo dikin em jî projeyê me em Kurdistanek mezin heyî serbixwe em jî me ji dervê sînorê ya ma hûn texeliyê ser vî sînorê xwe şofînîstiyê bikin em ê jî karibin texeliyê ser vî sînorê xwe bikin em hemî jî wek Sûrî em karibin hundirê vê xarîteyê de di hundirê vê cografyayê de bi hevdî jiyan bikin. Ev zîrek li Herêma Kurdistanê çêbû. Herêma Kurdistanê ji dema ku piştî hilweşandina û herifandina rejîma wê a Saddam Husên gotin yanî qebûl nekirin gotin Iraq ne bi tenê pêkhatiyek tenê Erebî yanî Kurd jî hene û xêrî Kurd jî hene. Ji ber vî hawê ku heger hûn dixwazin kesên Ereb pêkhatiya Ereb di hundirê Herêma Kurdistanê beşek ji Ummel Erebiyê ye. Yani Erebên ku di hundirê Iraqê de afan biborî beşekin ji Ummel Erebiye bes ema beşekin jî Erebê tê de ema Iraq ne beşek ji wetan Erebî yani ji ber ku Iraq ne bes tenê Erebin. Ev pirsgirêk bi rastî di dîrokî de tim û tim yani nuh dibû yani. Mamosta niha ev weke dibêjî di aliyê nimûşeyên dîrokî de weke dibêjî weke delaletê tarîxî Hat xuyakirin û xuyayê jî ku gelê Sûrî belkî got mirov wilo xwendineka DNA tê de çê bike ewa dîraseka belkî sêrê bê miletê Sûrî ne ereb derkeve. Heta gelek dîrasat hene dibêjin du dirzî bi xwe ne ereb in yanî. Û ne misilman in jî yanî ne ne ser dînê misilman e. Û elewî bi xwe jî. Rast e yani heta gelek ez yani Türkmanî hene kesin hebin hundirê Elewî go go seqafa me Îxrîqî ye yani heta di hundirê opozisyona Sûrî de ev gelek ev meselê hene îsare bûn yani. Ji ber vî hawî jî tim niha hemî welatê dinyayê cîhanê pêkhatî tê hene. Welatek tune bi tenê serf yek pêkhatî tenê. Qewmiya 150 qewmiya li Rûsya heye. Te nas kir çawa? Bi sedê qewmiyata li hemî welatê li Hindê bi sedê qewmiyata hene. Li hemî welatê dinyayê qewmiyat hene. Bes xelkê tecawiza vê meselê kir. Tecawiza vê meselê kir piştî şer çêbû, piştî xwîn rijiya, piştî hevdû gelekî êşandin yan astekî êdî got divê em bi hev re bijîn em bi hevdûr bijîn. Ji bo wilo jî niha dema te tecriba dewletê Ewropî te li meselê dinere yanî Ewropiya dema destûrê xwe dinivîsandin xasim piştî giya Jack Jack Ross wana gotin di qurûnên wista de me gelek xwîn rijandî. Em nikarin demokratîkê ser xwînê ava bikin. Rabû got em çawa bikin got divê em li esrê Yunanî vegerin dema got cumhurî hebûn. Çawa em musteleh cumhurî bil esas di wê nadihatî inu wê çaxê mesreh hebûn û sînator hebûn û nîqaş kirin û mafê xwe û hiqûqê xwe û ê gela tebeqatin hebûn karîbûn di wir de di sahê de bicivin di hundirê mesrehê de bicivin meseleyê xwe nîqaş bikin. Ji bo wilo jî Ewropiya di ser Qurûnul Wusta Qevaz çûn esrê Yunanî berî 2000 sal û meseleyê cumhurî wana anîn û û pêkhatiyê û mustelahatê demokratiyê û hukmê gela gorî pîvanê û meselê ne. Ji ber vî hawî jî ev mesele gelekî deqîq e. Yanî dîroka Sûrî ji nû ve tê nivîsandin. Piştî hilweşandinek, piştî zilm, piştî sîtemkarîk çêbû divê tecriba berê dubare nebe. Divê her kes hundirê di vir de zanibe heger Kurd bin, heger Ereb bin eno ev welat hemî Namîne ku wê dubare bê. Ana hizba Be'es yanî weke dibêjî ew rêbazê Erobiyê li gel li gel îdeolojiya hizbekî hizbekî partiyekî diktatorî yekane tekane yek alî û weke weke dibêjî Eroba û bi îdeolojiya partiya Be'es ve bi heva girê de. Tu nabînî ku îro jî. Wek tê xuyakirin desthilata Sûrî bi haftinek yanî îmtîzacek heye navbera Eroba û ola Îslamî Sinnî de. Emîne ev ev tecrübe careke dî dubare bê li gor belkî gavê ku hatine ba. Carna jî belkî metirsiya wê bêhtir ji a Be's. Di mesele di ve meselê wilo de yanî heger heger di milê olî de em meseleyê binerin yanî gerek ew însanê oldar be cudabûnê nexit navbera ey însanî nav însanî de yanî. Gerek yanî bi erûbiyetê negire. Bi dîn bigire, bi îmanê bigire, bi wazi'ê dînê bigire di mentiqê de îla axirî û zaten yanî Kurd jî piraniyê xwe yanî oldar in bi yanî yanî miletekî ola xwe girêdayî wesatî mu'tedil îla axirî. Ayeta Quranê dibêje û nexeleqnakum. Temamen yanî ayetê Quranî dibêje. Şuuben we qebail lite'arefû lê ev Erê, mixabin di wextê dibe olî jî û ev tecrîbe berî dîrokî ser serê Kurda dubare bûye û dîsî jî mana tarîxa nîzîk ne gelekî dûr e. Dema go Kurda jî zaten hundirê Osmaniya di wana di go xwestin wê merhela go û birêtanî hatin û xwestin ku tişkî ji Kurda re bikin dîsî Kurda mesela olî. Şoreşa Îranê mamosta serborîk pir mezin e. Wexta Sora Îslamiyê li Îranê rabû di 70 de bû dibêjim 79 de bû. Di wê hingê de wan û Kurda destê xwe da hev û desthilata Şahê Îranê hilweşandin. Lê piştî ku cih girtin ji xwe jî ana wek wan jî destpêka Ataturk jî wilo kir û û Xumênî jî wilo kir. Destpêkê de digot em ev welat welatê baw Kurda ye û em û Kurd me bi hev re bijîn. Lê dema ku cihê xwe digirtin li Kurda diqulin. Belkî Ev jî ne wilo ye dibêje. Ana dibêjin dibê zaten ne aynê şî nefsi şî yani ew heger li Tirkî tecrübe dubar ve bibe heger li milê Îranê dubare bibe ey fikrekî oldparest be yani nagê ti qonaxekê û de berdewam nak yani emreke mesela fikrê eqaidî fikrekî em naxwazin têkem vî milê meselê dînî de olî de em tê kwîr bibin yani lê niha Tiştê ku li Sûrî dubare dibe, ez karim bêjim mînakekê ji tiştê li Tirkî dubare dibe. Yanî meselen heta ku berî Hizba AK Partî bê ser hukum, yanî ilmanî dihatin ser hukum. Guftugoya bi ilmaniya re canibek heye di meseleyê de yanî belkî di pîvanê meselê demokratî de di meselê de de hinek pîvan hene erê Mafê Kurda çewisandin û erê tune dikirin û erê qîr dikirin û erê komkujî çêdibû, eşkence çêdibû, azab çêdibû. Lê belkî milê dî jî carna jê ewtir bû yanî karîbû yanî yanî zehmet mero nikare yanî dîfaa wê na bike. Lê piştî ez karim bêjim piştî hatina Erdogan û AK Partî Hizbul Edala û Tenmiyê halak ca bû şofînist girêdayî bi olperestiyê de, bû eqaidê. Yani Tirkî niha giyayê qonaxekê pir zehmetî yanî. Heger pîvanên demokratî û pîvanên qiyemê însanî ji ber ku dûr ketî, Erdogan ji bo berjewendiyê partiya xwe ji bo kesayeta xwe tehşîda ku çêkir van deh 15 salê dawî bi bi taybet ser yani yani wek bi erebî dibêjin nefixe fî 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 وك وك فوبيا في نار الدين والطائفيه ji bo wilo jî ev mesele gelekî xetîr çêbû yani yani niha perçebûna di hundirê Tirkiyê de bandorayê nih dest pê kir xuyanî dike û nih ana jî em zanin çawa miletê Tirkî êdî giyayê qonaxekê nas kir ku berdewamiya wê bi vê eqliya eqaidî wê bigê qonaxek pir xerab yani. Belê. Ji bo wilo jî biborîn bes vêna di berdewam bikim. Îro ro rejîma ku niha li Sûriyê hukum dike bi eynî eqliyê dixwaze Sûrî baş bûne û ev pişt mesela pir xetîr e. Yani nemûne tecriba ey welatekî dî tu bînî cem xwe bi vê eqliya olperestî bi vê eqliya şofînîstî Ewropî Dîsê bigê qonaxekî girtî wê dîsê ekîdê gotin gor gotin rêveberiyê me jî yanî bêhlin ku hurûb çêbibin wê tevlîhevî çêbibe wê fewda çêbibe wê perçebûn jî çêbibe. Carna jî mamosta wisa pirsek ana gelek wilo tên ev tiştî hatê gelgeşekirin û metirsî jî çêdibe li ba gelê Sûrî. Dibêje meselen îro Silta Sûrî, desthilata Sûrî xwe ji aliyê derve asê dike, peymana çê dike û hat xuyakirin ku Amerîka jî piştgirî kir û uqûbat û seza serhilandin. Û kete nav himbêza erebî de jî, dewleta Siûdiyê jî û ji aliyê Tirka ve jî yanî ji aliyê derve wek berjewendiyên dewletê hewêrdor, berjewendiyên dewletê Ewropî pêk werîne û talî wê hundirû de wek xwe bike. Gelo ev tiştê herêkê piştî van guherînên dramatîkî ku di herêmê de çêbû li Rojhilata Navîn û bi taybet piştî heftê Oktoberê gelo wê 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 wisa bimîne yan Yan divê ku guharînek di aliyê heykeliya pergala Sûrî de çêbibe? Bi rastî tu yanî di mesailê guhertina we'î de yanî em di mesailna diaxivin belkî ana yanî hêzek ji me re lazim e ku li Sûrî hukm bike, li Şamê hukm bike, hêzek wetenî be, hêzek baweriyê bîr û baweriyê wê bi miletê wê bi pêkhatiya were di milê hundirîn de karibe Li hevhatinekê çêbike, ev ji ey qiyada ku bê ser Şamê hukm bike, ev pîvan jê tên xwestin bi rastî. Lê em nikarin bêjin jî heya dawî in wela uqubat heya dawî hatin raştin, in şurût û mercê ku Amerîkiya danî ser gelek milav girêdayî, yek ji wana jî ev ev kom komê ku xistin nav xwe de ê xerîb wek wek leşkerên beyanî wek leşkerên beyanî Ev yek ji wan şurota yê gelek mesailê di hene, pîvan hene, mesailê muşareka pêk hatiye. Ev çîrokên hemî di rojavê de ne. Em nikarin bêjin derbas bûyî û çûyî û ew jî zanin ku derbas Gor çavdêr dibîşin weste ji wan. Gor çavdêr dibînin dibê ew ê Ewropî bê çi wê bê wek wa. Amerîka bê çi bê wek wa. Tenê ji bo xwe pêkan bike. Temekun bike piştre îdar li hundirê Sûrî wek xwe bike. Yani maqul ev tiştê herî ki wisa wilo nikare. Bi taybet jî ana piştî şerê ew jî şerê şerê Îranê û Îsraîlê û ev guherînê yani belkî firsen hene ji xwe jê feyde bike. Yani em jî zanin mesela nehek Siûdî sîqelê xwe xistibane meselê de heta wilo tenazulat jî qedimandibane. Yani şexsekî ku îro ro hukum dike heya berî çend mehkî jî metlûb û yani şexsekî ku metlûb û ji Interpolê Duwelî rê û ji ji dewletê ku dijî terorê Tehaluf Duwelî rê ê ku dijî terorê şer dikin yanî. Em va mesela zanin. Lê belkî carna jî firsena bidinê de karibe xwe biguhere û ew guhertin jî zehmet e. Em jî zanin meselê guhertina xas û fikrekî aqaidî mewcûd be xaseten komê ku di nav wî de ev ê beyanî leşgerê beyanî çiqasî bandora wî heye ew jî nikare hemû tiştî di eynî wextê de hemû tiştî cî bi cî bîne yanî. Lê Di pêşa sîraekê de yanî bi kil ehwal yanî mesele ne sehl e. Giftûgoya û nîqaşa ku li Şamê çêdibe sîwa en ji bo xatirê mafê Sûrî û çareserkirina ji bo pirsgirêkê di hundirê Sûrî tevahî de yan jî ji bo pirsgirêka Kurdî bi taybet yanî. Ji ber ku îro ro pêkhatiyê ku ana îro berê xwe didin Şamê giftûgoyê bikin ne mesela ser mesele çîrok dê Girêdayî bes meseleyê mafê pêkhatiya wê bisekine. Em jî zanin yanî heta rejîma berê jî gava ku me qanûn milê qanûnî de û ne ji van furuê emnî ba û desthilatdarek pir zehmet ba qanûn tenê welatê Sûrî ku meşî ba belkî em negihavan vê qanû vê qonaxa henê. Ji ber vî hawî jî Çîrok ne bes bi tenê mesailê qanûnî destûrî tenê jî. Divê wek sîstem, wek wek muşareka pêk hatiya cê xwe bigire, cê xwe bigire di hundirê muesesatê û wizaratê siyadî de, di hundirê berleman de be, di hundirê di hundirê beşê diplomasî de be, di beşê cîbicîkirinê de be. Ev hemî jî Hemî jî divê muşareket meselê de hebe. Ama bi tenê wela ez îro ro ez mafê ey pêkhatiye ez deynim. Û di eynê wextê de me dît yanî di van merhelê de wî çêbû wek me gotî ragihandina destûrê teşkîla hikûmî bê li canê got Endamê parleman jî ana wisa çêkir. Tamamen yanî bê got şêwerê ey terefî bike ev bi rastî cihê metirsiyayê bi nisbê ji hemî pêkhatiye di hundirê welatê Mamoste carna hinek nivîskar dibêjin dibê Dibê Ehmed Şer'a jî wek serdema Cemal Ebdinasir dixwazî dubare bike. Dixwazî halek siyasî welatekî bê halek siyasî yanî ew tehdîdiya siyasî hejmara siyasî tune. Tenê hikûmetek heye û parlemanek wê çê bikin û bê bê tehdîdiya siyasî, bê sîra siyasî, bê tenafus siyasî yanî aliyê ew haleta siyasî tune. Yani belkî ev hişmendî mewcûd bê bes ne wek tecriba dubare tecriba Cemal Abdulnasir. Cemal Abdulnasir şexsekî Elmanî bû, şexsekî bêtir pîvanî wî cuda bûn yani. Belkî astekê wisa. Lê gor agehê me yani wilo wisa dixwazin yani. Yani ana ana em zanin yani dest dixwazin destê xwe dirêj dikin nav hundirê herêma de partîk nuh çêkirine. Partîk nuh ne ana dixwazin çêbikin yani wek Partîk hakim bî yanî Uruda diqedimîn ji kesayetana re menasiba ji war diqedimînin. Ev mesela em xweşik zanin yanî wa jî dest bi vê aqliya nefsa tecriba dubara nefsa aqliyê dîsê dubare dibe mixabin yanî. Ji bo wilo jî sîraa Kurda be yan sîraa pêkhatiya be yan heta sîraa Sinna be yanî bi rastî niha gelekî di ragihandinê tê nîşan didin Inu temsîla Sinna dikin. Ev tiştekî ne rast e. Em jî li Şamê mane û li Helebê mane û em Sinna nas dikin. Sinna ne hemî ne hemî muteşeddid in dînê xwe de. Sinna hene elmanî, Sinna hene şuî, Sinna hene demokratî, Sinna hene lîberalî, Sinna hene ladînî, Sinna hene partiyê siyasî ve girêdayîne, mu'tedil in, wesatî ne. Na na heta Sinna di hundirê pêkhatiyê Ereb de. Ne herî pêkhatiyekî Erebî Sinna Tê wê watê ino walla bi vê rejîma henêrê yan pê girêdayê eqaidiyên. Ne wilo ye yanî. Bi hezarê însanê sine hene ereb, şiuî hene yanî. Fikirekî yesarî hebû di meselê de û hene û mewcûd in yanî. Ji ber vî hawî jî sîraa ku îro çêdibe sîraek we'î ye. Yanî ne bes bi tenê em mafê pêkhatiya em dixwazin cî bi cî bikin. Divê pirsgirêka Sûrî çareser bibe yanî. Pirsgirêka demokratiyetê, pirsgirêka teşarukiyetê, pirsgirêka ku destûrekî nûjen bê avakirin ku hemî kes cihê xwe tê dibînin, rengê xwe tê dibînin. Mamoste ana me werin li ser tewera me a duyemîn gelê Kurd di navbera têgeha zagonî de, qanûnî de û siyasî de. Anha tê ew li hevkirina navbera General Mezlûm Ebdê û Serokê Sûriyeyê Demkî Ehmed Şerh de tê de civaka Kurdî hatiye danî. Ji xwe ev ev xeleha nêkê bû cihê gingeşê di navbera mirovê nivîskar de û rewşenbîr de û bi rastî jî gelekî gengeşe bû. Rast. Di baweriya te di aliyê qanûnî de, em ê ji aliyê qanûnî ve wisa cudahî heye di navbera em bêjin gelê Kurd de û civaka Kurdî de. Ekîd cudahî heye di milê qanûnî de. Yanî delala delala gel gelekî tim em dibêjin di hemî nasnameyê xwe de û beyanatê xwe de û tesrîhatê xwe de Kurd miletekî li ser axa xwe dîrokî jiyan dike. Tu nas dike miletek e. Dema em dibêjin ji ber ku heta rejîma berê jî tim ev mesela henî dûr dikir. Digot qediya Kurdiya li Sûrî tune. Mesele Sûriye heyî. Welakin la yucud qediya fî Sûriye. Hunak mesele Kurdiye fî Sûriye. Ev mesele piçûçik dikir. Yani wextê tu bê qediya Kurdiye, wextê tu bê gelê esasen wextê tu bê gelê Kurd mucerred te got şab Kurdî esasen divê tu îtîrafê bi mafê wî çarenesûyê bike. Heq teqrîr mesîr tu jêr bike. Wextê tu bê gel gelê heqê xwe mesîrê xwe bihedidîne ne tê mesîrê wî na bihedidîne. Yani ev meselê henê mustalahatên gelekî deqîq in bi rastî. Xuyayî yani ez dibêjim gorî çend salê dawî civaka sivîlê di hundirê Idlibê wana de ketin wir de di wir de kar kirin gorî nerînê ku lêkolînê ku li ser wana çêkirine di hundirê werşatê emel ê ku dibirin yanî de û tewcîhatê ku mewcûd in yanî bêhtirê xwe dixwestin mujtemaat yanî mustelehê mujtemaat di destûrê di destûrê İspanî de hatiye zikirkirin yanî mujtemaat li İspaniyê mewcûd di İspanya de yanî Ema di aliyê civakî de em karê bêjin wek mujtemaat yanî mujtema û mujtema jî ne tê ser pêkhatiyek. Wextên bê civak, civak ne bes tenê pêkhatiye Kurdî. Ana min dibê civaka Qamişlê ne bes tenê Kurd tenê tê jiyan dikin yanî. Ema cudabûn heye wextê tu bêjî gelê Kurd, tu bê şab. Şab ew mafê xwe, ew teqrîr el mesîr, mafê xwe yê çarenûsî ew pêk tîne. Ne tê ji mir mafê min tê ji mir pêk bîne. Ev meselê henê hinkî bi rastî belkî di vê merhela anê de hinkî nermayî lazim bû ku em bikin dê Pêşa me di merhela gowerê de pêşa me. Lê a herî giring ku destûrê de were çespandin wek gelê Kurd xwedanê mafê we yê siyasî û mafê çandî mafê civakî. Yanî ez hinkî nirûnê min cidda hene di vê meseleyê de. Yanî em wek Kurd. Cîkirina mafê Kurda di hundirê destûrê de ne dawiya pirsgirêkayî. Û esasen carna jê mirov wek hinkî li ber xwe jî dikeve yani ez kes ez ji insanekî re bêjim yan ji terefekî re bêjim yan sîstemekî re bêjim îtîrafekê min bike. Îtîrafa min ne bil axir tê. Îtîrafa min ji wicûda min tê. Ez insanekî ser xaka xwe jiyan dikim, dîroka min heye, nasnama min heye, Ez xwedî dîrok im, têkoşîna min heye, miletekî min heye, cografîk min heye. Ez insanekî ev wicûda min îtîrafê min dike, wicûda min bi cî tîne. Ne îtîraf li axir bi cû tîne. Yani mesela wela zimanê kurdî, wela mesela kultura kurdî. Mamosta ana lêmkûrhatina aliyên din mesela ana dibêjim te. Ana wek parêzer, ana parêzerê erebî kî ereb parêzer e, mirovê parêzer Di vî qanûnê de têgihiştiye gereka tişta ji hev cuda bike. Rewşenbîrên ereb em bêjin dikare bêjin serê 90% îro ne bi ne bi ne bi doza kurdî ne mafê kurdan e. Tevî ku yani gelek ji wan hana mesela Muhanned El Gatih ma insanekî xeşî me qey nizane yani em bêjin xelyon û êdî û êdî. Ma ne di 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 kongrê sîferê de di benda 62 siya çara 64 Tê de hate nivîsandin ser damezrandina welatekî serbixwe bo Kurda û ji Rojhilatê Firatê ta ku digihê Dicle û ji xwe û erdnîgariyê nekê hat nivîsandin. Û dema ku weke te gotî destpêkê de jî wexta ku ji Rojhilatê Firatê dem weke dibêjî bû bi aliyê Sûrî de 30 heta 37 jî ne ne tebî Sûrî. Ma qey nizanin va tiştê yani. Tevî wisa jî dibe wela Kurd muhacir in, Kurd ev şêst sale we tune ne, ku ji derve hatine. Ev jî pirsgirêk pir mezin e ku îro li we'î li cem'î li erebî di alî Kurda de qelsbûnek heye. Ev jî ne kêmayiya em bêjin alî Kurda ye wela kêmiya muarediya Sûrî ye. Niha esasen em bêjin heger Muhenned ولا القاطع. القاطع ولا برهان يعني مهند القاطع ولا غيري وي افي كوفيدا وي دركتنا بيجن وانا روشن بير. اسعد الزعبي وايدي اري اف نو روشن على اساس روشن بير عرب. نا نكار بيجن. انا قال لك روشن بيرين عرب هنا حوالي ما هنا كتاب شكرنا الكرد في وعي الثقافي العربي. نارين روشن بيري كرسندنه واشكرا وجداد بيجي. قال لك حزب الشوعي حزب العمل الشيوعي السوري راست. ما في كرداب آه. سركرنا ما في كردار ابو يعني حق تقرير مصير بكردار ابو يعني. آه قالك دنكن هنا إيه الماني إيه ليبرالي ما في كردارنا هندري اوبوزيسيونا سوري دي في مسألة مرو جدا نك هرگا چند کس درکتن جدا جدا شخوت تشتن گوتن. ليه ê piranî em dêjin lê mişkilak pir mezin hey medda dînî got çêbû di hundirê mantiqê de yani îro ro biborîn yani ji vê meselê melak derkeve di hundirê camîkê de 2000 insan civin. Rewşenbîrek were di hundirê merkezkî seqafkî belkî 10 insan neyê civin. Mixabin ew insanê rewşenbîr muqabilî wî kesê oldar belkî nikare bi tiştekî bike. Ew insanê oldar îro ro Belkî çîrok birok berî 1400 salî bêjî ana dijbariya xîtab el kerahiyê van çar mehê dawî got çêbûn û ev Facebook ev mewaqia tewasil îctîmaî û reşkirina qediya Kurdî û reşkirina Kurda û em ê wa bikujin em ê wa şerjêkin ev meselê got vê dawî çêbûn ev hemî meselak we'î ye. Sûrî îro ro 15 sal mixabin hemî welatê cîhanê şirîkin dê tiştê ku qonaxa ku Sûrî gen tevlî ku miletê Sûrî newlê bû. Bes çi welatê ku şer lê çêdibe û kuştin çêdibe û komkujî çêdibe tiştê li Sûrî çêbûn ne hindik bûn van 15 salê dawî de birçîbûn û kuştin û eşkence û zindan êdî insan ji qonaxa ji ber ku gorî dîrokê gorî dîrasata çi miletê di li rojhilata navîn de dema ku zilm û sîtem lê tê xwe bi oldariyê dikire. Xwe davê ji Xwedê, xwe davê ji dîn heta ku karibe ser xwe sivik bike. Ji ber ku ew ti ferecê nabîne ino tenê Xwedê alî wî nabike jî. Tevlî ana jî heta cemaetê me yê Ehmed Şer'a ê ku giyanê Şamê, ji ber ku em jî zanin ku bi sefqak diwelî hatine û em jî zanin ku çawa çêbû, çawa rejîm hilweşiya û çawa yanî sefqak ku çêbû yanî her kesî delal e. Ew dibêjin ino em bi Em 300 kes bûn û û meselak dînî v girê dadin û Xwedê alî me kir û em giyan me 300 kesî zora 37 çîrok newlo çîrok newlo çîrok yani sefak di welî çî bû İsraîl û Hizbullah xist û dûre hat û Rûsya xweş pişta wî da alî yani mesela wî dûv dirêj. Ama bista bi ana tişna ana yani wisa dibê cihê cihê wisa mirov gelekî jî. Bê mixabin. Tevî ku rewşenbîr in, diplomasî ne, siyasetmedar in, mamosteyê zanîngehan e, derdikevin ser televîzyonê wek şêwirbend, wek şirovekarê siyasî dibêna şoreşek bû û pêk ket û vê şoreşa hanê ev ev desthilat daye erdê. Ev eqlî ticarî welata ava hilweşandiye û ev desthilat û ji ber wisa jî li weke dibêjî el ê ku bi ser dikevê ew ew biryarê distênî. يتصل يقرر erê يتصل يقرر اولا ev bi xwe jî bi rastî divê hinkî wilo zelal bibe. Yani berî ku rejîm hilweşe sê tecribe li Sûriyê hebûn. Roj hilatê Kurdis çemê Furatê sê muhafaza ketin destê Bakur Rojhilatê Sûriyê ketin destê rêveberiya xweser de. Belê. Û heft herêmê wê heft kantonê wê çêbûn. Rast. Di milê opozisyonê de Idlib ket destê wan hat. Ê me sê muhafaza destê me de bûn û goro ew dibêjin. Mesaheta destê me sê cara li awana bû, ê wana yek bajar destê wa de bû. Kî bêhtir xidmeta şoreşê kir? Ê go sê bajar xistin destê xwe de wala ê go bajarek destê wana de bû. Yek. Mamosta ev jî nabînî ku nîfaqek wilo siyasî dewlî heye. Temamen. Na zanin. Dewlet dewlet zanin. Bes miletê me li vê dekê naxwazin nas bikin. Yek. A di diwa destpêka programê me got me got miletê Sûrî ji bo rûmeta xwe rabû. Ne ji bo parastina olekê bê yan ji bo xatirê taîfakê bê yan ji bo xatirê dînekê bê ne ji bo wilo bû. Rast. Kî bêhtir ev pîvanê şoreşê bi cî anî? Herêma xwe rêveberiya xweser, hemî qiyemê demokratî, muşareke em nabêjin wela topê yanî ji bo xatirê wilo em wê wila jî ew wilo nekin yanî belkî kêmasî jî çê Gor pêka pêkata yanî wê qonaxa xwe derbas bû şer û Sûrî yanî te digot erê em Sûrî me jiyan dikir ême belkî em wilo halêr temahî bûn ji halêr bes tu lîkî ji derve te digot Sûrî digot bu'ra herî xetir di jiyanê de yanî di qonaxa gelekî zehmet de me karîbû herêmê xwe biparêzin wilo muşareka siyasî hebû civakî hebû heman dînî hebû ez îdafe bikim ev herême me bi hezarên Malbatên ji Himsê û ji Şamê û ji Helebê bo cîkî melceek ji van malbatê henêre. Ez îdafe bikim belkî 5 mîlyon 6 mîlyon însan di van herêma dijîn nehişt rejîma Be'es ji van xortê wa feyde bike û wana bibê leşgeriyê û dijî opozisyonê meselen şer bike yan têxe ber berjewendiyê xwe de. Ez îdafe bikim meselê aborî û neftê û îqtîsad hemî meclesê rejîmê derxist me hişt ku hêza wî qels bibe yanî ev hemî me xidmeta şoreşê me kir. Belkî gihaştina wî Şamê mesela sefqak diwelî yanî ke hêz û ke pîvan û ke yanî xelaskirin, rizgarkirin ew pîvanê ku şoreşa Sûrî 2011 ku dest pê kir li herême pêk hebû bêhtir ku li herêmê ma em zanin nişataê medenî li hundirê Idlibê hemî tesfiye bûn. Yani em naxwazin çîroka em niha bikin vê mijara xwe lê ti pîvanê ku ku şoreşa Sûrî ji bo wê derketî li Idlibê nedihat tebxandin yanî. Ama sefqak çêbû tatin îcam têkin mijarên bêhtir kûr bikin. Çi bû miletê Sûrî bûn murtezîqa û bûn çûn welatê cîhanê şer kirin û çûn welatê dir derketin û bercewendiyê dewletek di bi xwe re anîn û ê ku me tehimand bi înfîsalê li debabê dewletek dagirker siwar bû û hat perçak ji wî welatê xwe tevlî dewletek dikir û îro ro me tehimîne bi înfîsalê û dûrketinê. Mixabin yanî. Telaba mustelahata û telaba ev mesela gelekî deqîq û lîske gelekî gendelî. Belê mamosta bi rastî mijar berfireh e lê em dixwazin hinekî wisa mijara xwe çarçove bikin di hundiriyê de. Lana cara jê Ew têgeh û misleha li eqeliyat eqeliyat tê gotin û li ekseriyê tê gotin û zaçî ana mesela eqeliyat e dunduriyê di van di van mislehata el eqeliyê û el mukewînat di aliyê qanûnî de kuje ji bêtir rast e. Ana wek em bêjin Kurd ji war tê çê dibe mirov bê eqelî ye ya ji Siryanî ya ji war bê eqelî ye ya ji Dirziya re bê eqelî ye û Ereb bê sin bê wala el ekserî ye. Bi rastî yanî ev jî cihê mijarekê gerek û mixabin ala fikra heta niha jî wek tevgera Kurdî jî pêk tînî xweş pêk tînî yanî bersiva wê xweşik nedayî ez karim vê bêjim wek bersivek xweşik nedayî rast بالاساس مصطلح الاقليه هو مصطلح سياسي وليس مصطلح قانوني يعني مصطلح اقليه مصطلحك سياسي نه قانوني. Eqeliye bil'adê em dibê eqeliye li berlemaniye û li ekseriye li berlemaniye. Bes di mafê mirova de, di mafê pêkhatiya de mero nikare bêje. Dema ana ew bi xwe jî ketine halkê heyrî de. Yani wextê tu bê ka mafê pêkhatiyan bidin wana dibê bara em werin dewletil muwatena dewletil misawat. Ê baş ya bo em ê werin dewletil muwatena misawat. Ka dema tu bê dewletil muwatena û misawat divê tu hemî pêkhatî li cem te wek hevdû bin. Te nas kir çawa divê te nebêje ez eqeliyê me û ekseriyê me û ji ber ku ez ekseriyê me divê cumhurî bi navê min bê û divê zimanê min ê fermî be. Tu dibêje dewletil muwatena û misawa. Û çi tu Dema yan tê werî vî yan tê werî vî beşî hemî wek hevdû bin yan jî tê bêje welat vî welatî de hemî pêkhatiyê wek hevdû jiyan dikin. Ji ber ku di mistelehê qanûnî de Hejmara kêm, hejmara zêde ti carî tadê li mafê pêkhatiya nake di hundirê ey welatî de. Yani hejmarek pêkhatiyeke ji malkê bêtir be maf nadê de maf nadê de ku hinek imtiyazatê wî hebe ji bê ji pêkhatiyê ku hejmara wî ji wê biçûktir be. Di dewletil muwatena û dewletil misawat de a ku em pên qad dikin yani dewletil muwatena a ku niha ew dixwazin tecriba Tirkî ku îro çend sal ev pê ban dike Û em cem xwe jî niha vî mistelehê bêtir bêtirê xwe pêk tînin. Em zanin ku ji Tirkî birin em misteleh yanî ne li Tirkî hatiye tebiqandin û ne li vir karin tebiqînin. Yanî Belkî tenê pêşiya wana li pêşiya wana yan divê azadî demokratî çêbibe dîsê Kurd bigihên armancê xwe yan jî divê eşkere bêjin ka werin Kurd ji ber ku bil esas Hukmê ku ana li Şamê mewcûd e divê vê meselê xweşik fêm bike. Pirs çareserkirina pirsgirêka Kurdî, doza Kurdî divê nas bike helek wetenî ye, ne taybet e. Yanî pirsgirêka Kurdî îro lo li Sûrî gor ew dibêjin. Ne bi tenê tê mafê wê bidê dê û tê dijmir dewletek olperestî tê ji mir çêbike. Em em ti carî li hevdû nakin. Yani heqê min bidin min jî pirsgirêka Sûrî dimîne. Helak qediya Kurdî beşekê ji gelek qediyayê ku di hundirê Sûrî de îro hene û pirsgirêka wan hene divê çareser bibe. Yani Rastî mamosta ev cîwaziyek xebata partiyên siyasî Kurdî ji ji destpêka damezrandina Partiya Siyasî Kurdî ji sala 1957 ve ta roja îro beramberî hev nêdala xebata wetanî welatparêzî ser asta Sûrî û xebata xwe netewî. Wekî ana te gotî ne tenê dawa mesela bêjin mafê xwe kin û îro tu welatekî Lê mixabin yani hemberî beramberî rejîmekê bû tu hamiş hurriyet tune bû li wa guhdar bikî. Rastî yani tim digotin tezîz li xiwel erebiye wel kurdiye meselê demokratî çareserkirina demokratî ji bo miletê Sûrî tevahî di heman wextê de pêkanîna mafê pêkanîna mafê Kurda bû. Ev hemî şiaratê hemî ehzabê Kurdî bûn yani sala 1957 heta niha kêdî yani. Lê mixabin silta çûyî jî, rejîma ku çûyî jî, desthiledara ku çûyî jî û ava ku niha jî tevlî ku rêkeftinek çêbû navbera Ehmed Şera de û General Mezlûm de yanî dîsa em dibêjin rêkeftinek pîroz e belkî ne gorî asta ku em dixwazin jî yanî yanî hinkî ew miletê Kurd piştî ev qa şehîd danîne pişta ev kar û xebatê ku kirine heya niha meselen wextî em dibêjin gerek rejîma ku li Sûr li Şamê hukm dike li mafê Kurda binere wek dozek wetenî gerek esasen ewel tişt bikirane spasiya hêzê qesedê bikirane bigotane xeyo we herêmê xweparastin dijî terora DAIŞ'ê dijî û evqa xidmet we ji vî miletî re qedimand evqa şehîd we danîn di ber vî miletî de em şehîdê we pîroz dikin em bejna xwe li ber we tewînin. Eyda Nîrozê çêbû nikarîbû pîroza hema elqelî rejîma Be'es carna cê pîroz dikir Newroza Kurda. Ê wîna ew jî nedikir yanî ew nakin ne ji bo xatirê şofînîstekî Ereb e ji bo xatirê meselek olî pîroz pîroz nake. Ino ino û hema wextê yanî em bikişînin jî yanî meselen peyva demokratiyetê neketî hundirê destûra a demikî de win. Peyvek tenê jî kilmak demokratî neketî hundirê destûrê de. Ev delala wê ye mamosta. Pirsek dem ne mamosta cewab bes lê pirsek ji lê kurtî vêx. Gelo ev tiştê ku hema lêkolîn kir û me gengeşe kir û wekî ji di baweriya te de çare pirsa Sûriyê di hundirê Sûriyê de û pêkhateyên Sûriyê di navbera nasnameyê de û li mukarhatina rejîmê bo van pêkhateyan. Di baweriya te de dê berjewendiyên navdewletî van tişta çareser bike yan wê rejîm berdewam bike di vê yekê de? Bi bêguman him rejîm jî him. Etrafê go Yani bin fişara damin devletî de. bûn ji van rêkeftinê go çêbûne bi gumana min yani ê bigin qonaxekê Rola fêm bikin. rola navdewletî hebe. Wê fêm bikin ino çêre yani pirsgirêka Sûrî tevahî çareser nabe illa go destûrekî û mafê van pêkhatiya hemî wek hevdû bê go bêjin vê Baweriya te welatî di Sûriyê bê federaliyet. Ez bawerim pê gelekî çima Bi taybet jî piştî şerê Îran û Îsraîlê. Hesaneyî û mafekî herî hesaneyî lê Ana gelek dibêjin bi piştî şerê Îran û Îsraîlê yanî Îsraîl gavê qenaeteke baweriya tam ku divê Sûrî dibê federalî bê. Divê em xweş vê meselê mamoste em vê meselê xweşik fêm bikin. Federaliyet ne ji bo mesela çareserkirina pirsgirêka Kurdî. Rast. Federaliyet sîstemeke girêdayî bi xedemata vê, girêdayî bi bandora ji bin bandora merkezî te derdikeve, hemî pêkhatî jê fêde bikin, hem Ereb, hem Kurd, hem Siryan ji meselê federalê hem welatê xwe birêve bibin. Ev çîrokeke û mafê Kurda û pêkhatiya meselak din e. Yani dema ku em federalê dixwazin ne ji bo xatirê mesela mafê Kurda ye. Lê damane Sîstemeke, ev sîstemeke damaneke divê qonaxa temamen yani. Mamoste John bi rastî gengeşe û ser van algoran û taweranê komadanîn gelekî xweş û ter e. Lê em çi bikin demê sora me bir dem nema. Mamoste parêzer Ciwan Mihemed ez gelekî dilxweş bûm beşdariya te di vê xelekê de. Gelek zor zor spas ji te re jî û ji bêhna te yê fire re jî ev nîqaşek gelekî xweş bû ji karmendê programê re jî û ji hemî temaşevanê te re jî gelek zor spas. Belê temaşevanên televîzyona Rojava vî hawê em gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvana din mêne di xêr û xweşiyê de.